Em bêjin weke nexweşxaneya gel ya bajarê Qamişlo di beşê xwe de çiqa ferq û cudahî di navbera wê û cihê taybet de heye? Em behsa aliyê madî bikin. Xwedê gelek e. Gelekî yanî. Li vir dema rêvebirî hat yanî wek bê tesîra rêvebiriyê heye pir erzan yanî. Kêmî sûkê serê 10% teqrîben. Û em wilo man yanî carkê wilo me me got nu wilo yê yanî nerîna min û gelê Qamişlo feqîr in. Û astengiya herî mezin ne Kobanê û Serêkanê û Efrînê bû, barê giran li ser Qamişlo bû. Ji bo vê jî me xwest alîkar bi miletê Qamişlo. Bera esar pir erzan bû, serê 10% ji sera wê li sûkê yî yanî. Ev jî ne heqê dermanê gitidî nexweşekî ya heqê emelîkê dikarib ji nexweş re kêr bike. Wextekê hûn zû bihatana eyadatê me yî xaricî hene, rojane heya saet 11 textorê me dibînin. Eyada ezmiyê ye, a esabiyê ye, ciraha amê ye, bewliyê ye, nîsaiyê ye, uzniyê ye û giş li cem me hene eyadat. Wa jimarek baş ji miletê me tê ye, bes hîn wek me got tirsa wî miletî ji vê nexweşxaneyê ji ber bûbû cihê astengiyê. Belkî gi dema ewil hûn bihatana we heps dîbû li vê de, hepsa me hebû li vê de. Ne a me bû, a ricê me behs bû avaya. Xelk êşkence dikirin li vir.